Şanda İmralı ya Dem Partiye serdana xwe bi partiyên siyasî ra xilas kir. Ew ê di rojên pêş de cardin serdana rêberê PKK Abdullah Öcalan bikin û nîrxandin û pêşniyarê ku hatine kirin jê ra vebêjin. Li ser van hevdîtinan gelek gotûbêj jî hatin kirin. Lê pirseka girîng jî ew e ku gelo li kolanan gel li van hevdîtinan çawa temaşe dike. Bayram Kutluca bi xwe xanenişîne lê ew hewildana Bahçelî di cî de dibîne û serdana şanda İmraliyê jî erênî temaşe dike. Yeni bir sürece inanıyorum. Ez bi pêvajiyekê nû bawer dikim. Pêwîst e ku em Tirk li gel birayên xwe Kurd baş bin. Pêdivî bi pêvajiyekê wiha heye. Bila pêvajiya çareseriyê bibe û dewlet û gel ji vê terorê rizgar bibe. Bila herkes rehet bike. Herê ku em didin fînanskirina terorê, bila em ji bo xwe serf bikin. Dema serokê giştiyê MHP Devlet Bahçelî ev pêvajî da dest pê kirin, piştî wê li ser şaredariyan jî qayîm hate destnîşan kirin. Gelê Kolanê vê yekê wek nakokiyekê diyar dike. Selim Altınboğa jî yek ji van e. Yeni bir çözüm süreci vardı. Di demên berê de jî pêvajiyekê aşîtiyê hebû. Yên ku di vê pêvajiyê de derbas bûn medî. Paşê gelek kes girtin hundir. Ana helekê de besa pêvajiyê tê kirin, di hêla din de şarederên Dem Partî û CHP dikin zindanan. Dibin navê çareseriyê de qayyum hatin destnîşan kirin. Ew çawa pêvajiyê ye ez jî nizanim. İyi olur. Silah bıraksa daha iyi olur. Serbest olur. Heke rêxistin çekber de wê gelek baş be. Dê gel rehet bike, devlet rehet bike ve herkes rehet ke. Ji ber vî jî çekberdan pir baş e. Rêberiya vî ya ana devlet Bahçelî dike. Ji ber vî jî ez naxwazim Bahçelî rexne bikim. Helbesta serokkomarê me jî di wî warî de baş e. Piştî serdana şanda İmralê ya li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan li gor hin pêzanîna tê ragandin ku Öcalan wê di meha Rêşemiyê an jî 21 Newrozê de peyama xwe diyar bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkare.